Loriyên derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn vala vegeriyan. Li gor agahiyên Rûdawê, Rêveberiya Deriyê Sêmalka rişt bû 5 dolar gumrik û dolarek xizmetguzarî ser her seriyê pezî wergire. Ev yek jî berovajî merca Serokatiya Herêma Kurdistanê ye ku pez ji Rojavayê Kurdistanê derbasî Başûrê Kurdistanê bibin bê ku gumrik li her du parçên Kurdistanî were wergirtin. Ger ew ez bijim an ew bijin her kesekê bijin em harîkariya gelî bikin û xizmeta gelî bikin û dema gelî bikin kerem ke bila gel bêt bixwe şêwekê azadane ticaretê biketin û ne em ne pêşabûn û ne sêmalka bila gumrikê newergin û pitir jî em harîkar û tanzîm û rêxistina karê wan bikin. Li gor şofêrên çûbûn peza bar bikin, zêdetir 5000 serî pez berhev bû derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe. Lê Rêveberiya Deriyê Sêmalka biryara xwe ji wan şofêra re ragihand. Piştî em çûn wê rexê rastî rêk nedan heywanê xwe bar bikin. Me got mesela çêj ber baciye got mişkîleke me daxiliye û ez şole pê nê rastî. Em ji nav de neçûn. Yanî ciyê daxiye rastî em car dî vegeriyan û ew camêrê dîsa vegeran pezê xwe dîsa vegerana Qamişlo ma Qamişlo. Rêkeftina derbaskirina pez serî negirt. Lê biryara berê bi vekirina bazirganiya bi kelûpelên xwarinê û dermana bêrdewam e. Hêviyên Xwedanê Pez û Sewalan li Rojavayê Kurdistanê bi biryara Serokatiya Herêma Kurdistanê doh, îro bi biryara gumrikistandinê li aliyê Rojavayê Kurdistanê hatin şikestin û êdî ew loriyê çûbûn ku pezî bînin, vala vedigerin û ne diyar e kengî dê careke din pez derbasî Başûrê Kurdistanê bibe. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, sînorê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de.